Bi taybetî em gihîştin mijara xwe, mijara me îro me got destanên kurdî ne bi taybetî Memê Alan, Siyabend û Xecê, Derwêşê Evdê, Zembilfiroş di van destanan de bê ka çi heye, di dîroka kurdan de çima girîng in, van destanan behsa çi dikin, çima divê em bigihînin nifşan û divê çiwa zarokê me, neviyê me divê çima van destanan bizanbin, di van destanan de bi taybetî ku Em dizanin ku ji çandeka devkî yanî ji çandeka devkî ku em behsa dengbêjiyê dikin, piştî dengbêjiyê jî destanên kurdî di dîroka kurdan de gelek cihekî girîng digirin, em vê yekê baş dizanin. Vê girîngiya wan çi ye? Çi dibêjin di van destanan de? Em ê behsa van yekan bikin. Her wiha pirsê we jî di derbarê destanên kurdî de hebin. Ez ê li gel pirsê we bim. Li ser riya Facebook û Twitter xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe, peyamê xwe ji me re bişînin bi taybetî ku em ê li ser destanên kurdî, efsaneyên kurdî bisekinin. Doktor Ömer Uluçay hatiye. Tu bi xêr hatî mamosteyê min. No xêrê de bî, Tu baş î înşallah. Elhemdulillah rind e, derbas dibe. Mamosteyê min destpêkê de rojê Remezanê ye malûmen. Malûm. Ku rojê Remezanê jî pîroz be li te. Eyvallah, berxwedar bî. Hêjayê min me bi taybetî ku me vê wek bêjim mijarê hilbijart ez gelekî kelecan bûm ji ber ku di destanên kurdî de di nav vê hefteyê de nêzîkê wisa 10 15 hevalê xwe min li wan geriya ku ev hevalê me yên wek bêjin di nav kurdî de piçek min jiyane yanî têkiliya wan a kurdîtiyê jî heye min ji wan re got min got kîja destana dizane naveroka wan çi ye çi dibêje Yanî hebkî di heb behsa memozîn kirin, wekî din tenê nava em dizanin. Yanî dergûşê Evdê çi tê de dibêje, Edûlê kî ye, Temel Axa kî ye, em nizanin vê nakê. Siyabend û Xecê de ku her wiha te pirtûkek jî nivîsandiye, ez dixwazim vê jî nîşan bidim. Siyabendê Silîvî ku em bi xwe em dizanin Siyabend û Xecê ye. Te Siyabend Siyabend Silîvî ku ji Farqînê her wiha te pirtûkeka bi vî rengî jî Derwêşê Evdê jî te sêrî lêkolîn kiriye. Yanî em Nifşa me, yanî nifşa me ya genca em dev jî zarokê xwe berdin. Em bi taybetî nizanin naveroka destanên me çi ne, çi tê ya tê gotin. Bi taybetî ez hez dikim bi Derwêşê Evdê em dest pê bikin lê bi gelemperî bê ka di destanên kurdî de çi tê gotin, çi heye di naveroka wan de. Ez hez dikim em wisa dest pê bikin. Mala te ava berxwedar bî. Ez him vê programa te pîroz dikim. Bi vê wesîlê jî gudarê we ez sila rêz û hurmetê xalê re dişînim û roja Remezan li wan pîroz dikim, girtî negirtî xêr be nefa be. Belê. Destan da û standin e. Yanî yekê bide yekê bistîne. Allah Allah. Yanî yekê bibê yekê lê gudariyê bike. Yekê li pêş rûne yekê li ber rûne. Yekê bibêje yekê bibihîze û bîr neke. Wekû hewê tizbiyê wan gotinan ê li pê hev rêz bike. Ê bi destekî bi destê digihîne, ê dilê kesan bi hev gihîne û tiştên qewimî ê ber bi me bîne. Tiştê ku di bin ax mayî Tiştê ku li gorna da hatî veşartî ê care din bi reng û deng bikin ê li cimata me li wan gudariyê bikin. Bi vî babetî di dîroka Kurda da kevn û nû ku çi qewimî ye bi destankî hatiye gotin. Yanî bi gotinekê lîrîzmî, yanî bi gotineke coş, bi zimanekî sade, safî, bi gotineke li hevhatî, wezn, qafiye tê de heyî, lê bi zimanê kurdî, bi şaxên zimanê kurdî. Û her kesekî li vê bûyerê ku çi fam kiriye, ku çi hîn kiriye, ku çi ji ber kiriye, ezber kiriye, gora zanîna xwe, gora gudarekî mîna te yê hay hêja, gora cimatek û xilt tevl û hev, gorî wê kêm û zêde dike. Bi eşq û muhbetan dibe. Û ku kîjan xeleqê ê li wan re bibê ku ewna pê dilxweş bibin, ê cimata xwe nas bike gorî wê bê. Lê ku zad hebe, ku çepik hebin, aşiq dikele. Heş li sêrê derin, ker nizane ku çi dibê. Wirg dike pê hev û xweş dibê. Destan malûm e di di zanîna vejeyî de dendikekî bûyerê rastî pêwîst e. Yanî li derkê tiştekê biqewime, kesên zane ê li ser vê tiştekî bi zimanî xwe, bi dilî xwe, bi gorî bûyerê ê çêkin lê ku ew îskeleta vê, hestiyê vê ku bedena vê peyda bû û şûnda di cimatê de her kesik wek wek dara dila, dara ûmidiya, wek dara ziyaretê her kesekê li pêşa xwe qismekî, paçekî biqetîne an destmalekê di beriya xwe de derîne, bi tilayê wê darê ve girê de û lê miraza bixwaze û wê bixemlîne. Mamosteyê min, yanî te wek helbestê te axivî, Xeberdanên te wek helbestê ne ku ez niha ez hîn bim ez bawer im têkiliya te bi helbesta re jî heye. Yan ez xelet im. Yan hîtabeta te wisa ye. Ey nizanim ew keyfa dilê te ye kê ku çi babet be. Hêceyê min niha ez hez dikim vê hîn bibim. Niha mesela di destanan de bi taybetî em dibînin ku mesela bûyerên ê rast hene. Mesela wek Siyabendê Silîg yan Siyabendo Xecê ya mesela wek Zembilfiroş evana wek destanên yên rastî ne yanî hatine jiyan ewsa em texmîn dikin ya jî ewsa hatine. Lê hinek destana de jî ez xelet bim min rast bike destana de jî wek mîtolojîk in. Yanî destanên kurdî de bi taybetî. Bi te ev vên destanên mîtolojîk yanî têkiliya wan û çanda kurdî, dîroka kurdî çiqas girîng e? Yanî çiqas rast e em wisa bêjin? Van destanên ku em dibêjin yek Siyabendê Silivî, Siyabendo, Siyamento, Siyabendê Semend û Samanto bi gelek nava tê ser ziman. Lê vana destanana ne ê ku dunî pêr vana qewimî ne. Vana bi sedsalan berdewam in û di vana de di bingehîn baweriyê mîtolojîk hene. Baweriyê rastiyê hene. Yanî lehengê xwe, efendim ku çavê xwe ku dere dibîne ningê xwe dide ser vir, siyabend ku şûrê xwe kişand, ku di mirazê xwe çi bixwaze ku li hember çiyak hebe, latek hebe, zinarek hebe lê xe diqelişîne. Ê va mîtolojî ye, efsane ye. Belê. Bi vana tê xemilandin. Ev destmala ku me bi darayê va kirî vana ne. Belê. Yanî rastiyeka wî heye ama. Ama rastiyek xwe heye. Ew rastiye destan li ser rastiyê tê çêkirin. Lê tê xemilandin. Qalik giran dibe dibe purteqala yafa. Lê hinek heye qalkî wan tenik e. Ez li Çukurovayê me. Loma me mînak bi vî babetî da. Em porteqalê bêjin. Yanî bi vî avayî destan tê xemilandin û bi vê xemlê ziman pê xurt dibe. Ku ziman ne xurt be nika bixemilîne. Ku gotar, dengbêj, dengdar ku neyl jê hatîbe nika lê zêde ke. Ê usta dubare dike vedicarîne. Carek di, carek di dibê. Lê yek dide ser yekê. Niva wir dibe ku tam rûdine îcabî ku vî dîwarî car di bixilînî û çêkî nake. Lê di destanan de li gorî hereman şax bi şax tişt peyda dibin. Yanî heremek botî bi vî babetî dibe, yekî serhedî bi vî babetî dibe, yekî xaborî bin xetê vî avetî dibe, yekî şengalî bi vî babetî dibe, yekî hêla urmî rojhelatî bi babetekî din dibe, qafqasî bi babetekî din dibe. Her yek gorî herema xwe, heta gorî eşîra xwe, gorî gudarên xwe lehengên destanê diguharîne, navan lê hildide û hevala lê re dike şerîk, dike ortax, dike dike heval wana tev dimeşîne. Hêja min niha mesela meriv rastiyeka yê biger. Mesela niha di Siyabendê Silîvî de ez dibînim mesela Hiseyîn Erdem, Ahmet Aras, Celîlê Celîl. Zeynel Ebdîn Zinor. Belê. Yanî gelek kes vê destana Siyabendê Silîv ya jî Siyabendo Xecê ya jî Siyabendo ya jî Semdo wek cenabê te jî bas kir ku her wiha Siyabendov Semed ev bas kiriye mesela wî jî em dibînin mesela cûr be cûr yanî yek tiştekî din gotiye temam bingeh eynî ye lê wek te got xemilandina wê cuda ye. Bi te hêjayê min yanî di van destanên din de jî yanî Memê Alan em bêjin Derwêşê Evdê em bêjin Zembilfiroş de yanî bi te van destanên ku wisa dixemilin dixemilîne yanî kes dixemilîne bi te zirarê dide çandê ya jî zirareka wê heye yan jî feydeya wê heye ji bo warê kurdî de em bifikirin. Di destanan de, di efsenayan de, di çîrokan de vana meydan in. Wek meydana vê programa te ye. Belê. Tê kesan dawet kî, ewna qandî zanenîna xwe, zanîna xwe û hunera xwe ê li te re biaxifin, ê cimata xwe hişyar bikin, ê bixwazin ku tiştekî baş peyda bibe. Lê mijar li hev du cuda dibe. Ya destanê jî destanek meydanek e. Her kesik hespê xwe tê de dibezîne, her şiyar gorê dilê xwe dibezîne û hest hinavên gudaran jî dihêjîne. Ziman lê zêde dike. Wek ku darê tuyê wê jî dihêjîne û tuya lê diweşîne. Yanî hejandina tuyê baş e ne baş e? Ê baş e, di yoxteyê li ser darê uşk bibe. Lazim e ku bi gelgê. Ew jê hunera xwe binimîne. Ew jê di vî hewzî keve, ew jê avjeniya xwe bike, ew jê hunera xwe binimîne. Yanî hunera ziman, hunera destanan ya çîrok û methelokan li ser ziman dimeşe, diherike. Ku kes ku xwedî ziman be, ku bingeha ziman zanibe, Behr û umyan e, ê gevereke lê veke û ê biherike. Avê biherike şetê Dîclê, şetê Firatê, şetê Arasê, şetê Xabûr ê biherike xwe bi behr û umyanan gîne, ê xwe bi bi cimata cîhanê gîne. Ê bi vî avayî serbilind be. Di van destanan de de mîtolojiyê kevn ku Dema me ku şaristaniyên Rojava zêdetir ku Grekan, Yewnaniyan bingeh dibînin, gelo werin em zanibin ku ku binyatê xwe kem nas bikin, ewna ewna suxteya meydana Kurdan in. Yewnanê. Belê, em tişta dibêjine. Wana tiştê ku çê kirî ewna berê paşê de li cem me hene. Yek çiku va cimat cimata Kurda zêdetir fikra xwe di îslamiyetê vir de tişta berhev dike û tînê li ser diaxifiye. Belê. Lê Lê va rêza însaniyetê berê paşê de heye. Ancax Rebîl Alemîn zane ku kî li ku derê çend sala berî vê xelk kiriye. Lê însan tiştekî texmîn dikiye, dibê ku viqas 4000 sal, 5000 sal li berî zayîna Îsa. Bi gorî vê tarîx têye çêkirin. Lê em dinêrin ku ew tiştê ku vê demê hatî gotin ya Mezopotamya ya Asûriya ya Hîtîta efendim li Asûriyan, Babîliyan, Keldaniyan û dû re qewmê ku li Orta Asya Navîn hatî tev van bûyîn Moxoliyan û li rojhelatî Anatoliyê Lîdya, Frîkya, dîsa Hîtît, Mîtanî ê vana giştik vana giştik şaristanî ne. Wana giya kevir li ser kevira danîne. Belê. Li rêzeçiyayên Kurdistanê, Anatoliyê li ser zinar û latan wana kelha çêkirine û hemû erd berçav kirine, xwe parastine. Belê. Hêja min te niha behsa Yewnana, Babîla, ewka Meda wana kir. Di di destanên Kurdî de yanî di dema Yewnana te behsa dema Yewnana kir te got bingeha yê Yewnana jî her wiha yên Kurdî ne. Ji ber ku em dibînin mesela destpêka yên Yewnana yanî ji ber ku beriya zayînê, piştê zayînê gelek di warên zanistî de, di warên wêjeyê de, edebiyatê de mesela xebata kirine. Lê çanda me Kurda Mixabin ji ber ku çanda me ya devkî ye ya ne ya nivîskî ye, ji ber ku evê çandê jî îdî hîdî hîdî bi ber wendabûnê ve diçe ku ewan kesên ku bi çandê bi devkî hanîne niha wek cenabê te jî ku van pirtûka de her wiha hatiye nivîsandin ku îdî ew ê wenda nebe. Lê cûr be cûr mesela di destaneka me heye ya jî efsaneyeka me heye cûr be cûr. Mijar tê de navê de hene. Lê mesela destanên tirka mesela yê Tirkiyê em binêrin mesela destanek heye. Yek kesek rabe wê destanê bixwîne hî fêr dibe. Na mesela Siyabend û Xecê de ez dixwînim. Tiştekî din hîn dibim. Zeynelabdîn Zinar tiştekî dinê hînê min dike. Mamoste Umer Uluçay tiştekî dinê min hînê min dike. Bi te me me behsa vê yekê kir. Bi te ev sedema tenê sedem ew e ku ji ber ku çanda me ya devkî ye yan pir dew pir dewlemendî ye. Kîja ye acaba? Her du ne. Her du jî. Ewil devkî ye. Di Qur'ana pîroz de dibê, Îqra, bixwîne. Xwendin axaftin e. Ê biaxife. Tiştekî nifîsî nehatiye, wehî nebûye. Bi gotin di dil de bi cih bûye û bi devkî gotiye. Yanî ya pîroz, ya esil, ya bingehîn gotin e, dev e, gotin. Yanî kelam. Eva dibên ewil kelam hebû. Va gotinek Încîla pîroz e. Ewil kelam hebû. Her tişt li vê peyda bû. Yanî însan axifiya. Ustayê usta, ustayê bingehîn herî ê mezin Rebil Alemîn e. Divê însan çêkir, peyda kir û li wî re mamostetî kir û ziman bi wayî hîn kir. Ziman kiri dêv, ew jî axifiya. Demek ku hemû tiştên pîroz bi devkî hatine gotin, hatine ezberkirin û bi vana ayîn peyda bûne, dîn û îbadet bi gotinê peyda bûye, nifîs dûr re çêbûye û elifba çêbûye û hatine guharînê her qewmî, her heremê gorî zanîna xwe, gorî kifş û kerameta xwe ew herf peyda kirine, pê zimanê xwe xistine ser kaxiza, li ser lata, zinara, li ser mermer nifisîne, çêkirine, di heykel çêkirine û li ser îşareta wan danîne. Di destanê kurdî de ev heye mamoste? Destanê kurdî de giş ser hev neqşê wê vî babetî ne zaten. Yanî Rustemê Zal ku tarîf dike bi vî babetî tarîf dike. Seba bend e. Heçê elewî ku dihê xwe xelas dike em qismî sunnî dibêje amîn, heçê elewî dibê Allah Allah an seya ya Elî dibêje. Seya, seya yanê ê ku me biparêze, ê ku qismekî nîmetekî bi meriya de û va jî saya bend e. Saya bend, saya bend, bend malûm e ben e, bend e, bend e, bendav e, astengiyê pêşê digrî lê mezin dibe, bi hêz dibe, bi teqet dibe. Yanî ew kesê ku me muhafeze bike û li me xwedî derê ew qerektereke peyda bûye. Yanî hêjeyê min kesekî wisa tune ye qey. Ew semend, semende, semende, semend çi ye? Semend, semend têrê agir e. Siwarî xwe li pişta xwe siwar dike li ser terxa agir û pêtiriyên agir re derbas dibe naşewite. Naşewite. Teze Japonan qismekî çelîk peyda kiriye sobê em vê dêxine germ dibe destê xwe dide wî hesinî ew hesinîya cemidî ye. Di tişta de hîkmet heye. Ana hêja min niha mesela ez heya niha min digot Siyabend û Xecê min digot herhalde destaneka bûyereka rast e yanî. Cenabê te ecaba vê qest dike yanî bi taybetî ez behsa Siyabend bikim. Siyabend yanî. Yanî kesekî wisa heye tine. Pêşî vê em zana gotine be xeyalê min tev çûn. Na bêguman heye. Kes heye ningê xwe li erdê ne, li vî erdî dijê, însan e, beşer e, lê fewqel beşer e. Ku peyda bûye, çêbûye û pêş ketiye û li gelê mazlûm, gelê hêsn, kesên lewaz, bêxwedî lê xwedî derketiye û mafê wan parastiye. Gel va ew kesa di dilê xwe de çêkiriye. Li yekî feqîr û nezan derketiye. Hezretê Suleyman û Dawid ewna him pêxember in him sultan in. Lê Lehengê destanan zêdetir di ferq kesên cimatên feqîr û neçar de peyda dibe serê bilind dibe. Wek Memê Alan. Ne wek Zembelfiroş ku ew jî zengîn e. Ew tiştekî din e. Ew ne leheng e. Lehengê wir e lê Memê Alan Ne qehremanî ye, ne cengawerî ye, ne herb û derb e, ew eşq û sohbet û muhbet e. Lê feqîr e. Na. Ew gelekî dewlemend e ku eşq û muhbeta, sohbeta di dilê kê keve, ew li mewqî, meqama, li pera, li zêra, li keçik û bûka, li dar û baniya, li hespa, li keriya nanêre. Giş dika terk dike. Ew di tasawufê de qedemeyê tasawufê di Memê Alan de hene, Memê Alan gotina kesên tasawuf û kesên oldar in. Ew aşiqê Rebbê alemê ye li wayî digere. Lê bi xwastinê bi dest meriya nakeve. Ê bi wî bîne bi bi hestê bike, bi goşt bike, bi meqûm meqam bike ku her kesek weyî zanibe, nas bike, lê dûr re ê eşqikê, muhbetikê di hindirê wî ke ku va tiştî dunyewî giştik betal in. Meriya di rê de derdêxin, şaş dikin, heşaş dikin. Bilind dikin lê di jor de berdidin erdê meriya tune dikin. Lê çitur bikin? Werin ku em li vayî bi mînekekê peyda bikin ku Memê Alan ku li sedereta dê û bavê xwe de rûniştiye ku sultanê bajarê Mexrib be, ku sultaniya xwe terk bike, terk dinya, terk uqba û terk û terk bike. Xwe bi gihêştina Rebbê Alemê xwe bi wuslatê ve girê bide. Çiku mem dere mem nazewice. Çiku cîsmanî tê de nîne. Ê here di eşqa xwe de, di muhbeta xwe de, di hembêza hebîba xwe de bihele. Dewrêşê Evdî jî ê serê xwe bi ser Edûla Paşayê Milan ê serê Dewrêşê Evdî bi ser çonga xwe de ê di ser de bike û bilorîne ê bê de rabe delalê malê bavê min de rabe. Lê kesî ketî kesî ku Xweda xistî cardin ranebûye. Lê feqet ew di wir de xilas bûye. Yanî eşq û muhbetek bi vî babetî ye. Di vê de eşqa eşqa wetanî heye. Eşqek gelerî heye û eşqek îlahî heye û eşqekî. Madî ku pê pera pula ketî heye, yek jî eşqek însanî heye. Di van destanan de şax bi şax vana giştik berçav dibin û rêz peyda dibin bi tembûr û musîkî, bi zimanekî xweş, bi meqamekî awazekî delal ewa tên ser zimên û bi hezarsalan e berdewam e dixuşe û tê ye, difire û tê ye. Him vira şikeft e, him vira hêlûn e. Di vir de zêde dibe, peyda dibe, deng û reng digire. Mala te ava. Avatir e. Hêjayê min niha me behsa Memê Alan kir, ji ber ku ew jî bi taybetî dev ji hukimdariyê, dev ji mîrîktiyê berdide, dev ji malê dinyayê berdide. Piştî wî xwe dispêre Xwedê Teala. Cenabê te jî behsa vê yekê kir ku Feqîrtiya wî jî her wiha ji wê yekê tê ku dereka wî kêm e. Memê Alan bavê min behsa vê destanê dikir ji me re, xwe em piçûk bûn. Pirtûkeka wî hebû, di wê pirtûkê de dixwend de behsa Memê Alan dikir, behsa jiyana wî dikir, behsa demê dikir. Di wê demê de xwe tê ku ez piçûk bûm, min wek çîrokê lê godarî nedikir. Yanî ji ber ku bi şekl û şemaleka wisa hatibû nivîsandin ku di wê demê de, wê heyamê de dema mîrektiya wê hingê çawa ye, şer û pevçûn çawa ye, çima dertên, Memê Alan bi çi ve têkildar e, yekî çawa ye, qehremaniyeka çawa tê de nîşandan ku cenabê te jî behs kir ku ew ne leheng e lê Bi demekê ba behsa lehenga dike, behsa qehremana dike, behsa axaya dike, behsa paşaya dike, behsa zemanekî ku em nizanin di ne nivîsa nehatiye nivîsandin ji devkî hatiye em wê dibînin. Di Dewrêşê Evdê de jî her wiha di pirtûka cenabê te de ku te bi xwe nivîsandibû ku di wir de jî çîrokek heye, di wir de jî mesela axa hene, beg hene, mîrektî hene. Lê ez bawer im niha ew kesê ku me temaşe dikin, ez bawer im zêdetir navaroka ew ka jî nizanin. Navaroka destana jî nizanin. Me behsa Derwêşê Evdê kir ku te pirtûkek jî hêja em te pirtûkeke gelekî berfireh jî te nivîsand. Em bi taybetî piçek behsa hûrgiliyên destanê bikin yê Derwêşê Evdê ku dema Viranşehir û Riha dûr derbas dibe, Edûlê dibîne, piştî wî gelek diqewimin. Em hinek behsa wê destanê bikin. Koçberî ye. Di binê beriyê de, di neqewa Şengalê de, di çiyayê Şengalê de dest pê dike, di beriyê re, di Mêrdînê re, li Ruhayê re, di Meletiyê re, ser çiyayên Zagros re xwe digihîne Serhedê. Li ber Gola Urmiyê eşîra Milan heye. Urmiye yani behsa Îranê em dikin. Belê, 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 behsa Îranê. Yanî li hemû Kurdistanê her eşîrekê bona çêrandina devîr û bona jiyana xwe û tiştê ku li devîr girtî ku peyda bûyî ku kirîn û firotin û tişt bike, her kesekî li xwe re çixirek vekiriye. Di vê çixirê de çûye, hatiye, xwe parastiye û bi vî avayî jiyan derbas bûye. Lê li vê cimatê re çi lazim e? Serok lazim e. Serok reîsê eşîrê ye. Ew ê çitor bibe yekitî lazim e. Em ê li reîs gudariyê bikin. Lê feqîr, belengaz, îxtiyar, pîr, kal heye, zarok heye ew ê çitor bibe? Ewna jî hîmaye dixwazin, hezkirin dixwazin. Lazim e ku werin têrkirin û werin parastin. Gorî wê cimat li hev û din wezîfa parva dike û hinek dibin hinek dibin sîwar û di rêzê diparêzin, hinek pêş de derin rê û baniyan li xwe re çêdikin. Eşîra Milan jî jiyanek vî babetî derbas dike û destan di cîkî de bi bûyerekê dest pê dikin umûmî. Arze bi vî babetî ye. Eşîrê gelek eşîr hene. Eşîr lê giştik her kesek li ser xêta xwe nameşe. Derfetên sirûştê jî cih bi cih hinek zêde hinek kêm hene. Ê ku kêm hat. Lazim e ku li cîranî din diqirpîne, hinekî erdê wî diçêrîne. Ku av tune be ê bîra vedin ê dewerî xwe li wir bi av din. Îşte li deşta Ruhayê, Wêranşahirê jî li Serekaniyê, efendim ê li van derna jî ê bîra vedin. Bîra de av dibe, li rêzê av bîr hatine vedan. Dema ku kerî tê wê derê peya derin, jinê bi hêz û teqet derin, jiyan xizmet li hev û din parva kirine. Jin û mêr tev dijên, tev dixebitin. Tev kurika peyda dikin û tev li hev re alikariya hev dikin, bi zewacê jinan jî li hev re merovatiyê çêdikin. Jin him doşega însaniyetê ye, him sement, him çîmentoyê însaniyetê, beşeriyetê ye. Him dayika hembêza însaniyetê ye. Cimat bi jina bi hev re têkîlî peyda dibe. Eşîra eşîrên ola êzîdiya qismek li wan qismek li wan e, ew ji wan re dibên eşîra şerqiya. Di nav wan de jî bavê wan hene. Nasê min jî di wan de hene. Eger ku gudar bin ez wan silav jî dikim. Berxwedar bin. Ew qismekî tev eşîr tev dimeşe, bav li hev re alîkariyê dikin lê di nav de him file hene, heçî xiristiyan, him kesên êzîdî hene û şaxên xiristiyaniyê û bisilmantiyê hene. Kes li vana nake tan li hev dinêxe tev dimeşin tev dijê. Heyat derbas dibe. Lê tiştik dibe li hev re alikariyê dikin. Netîce eşîrên ereba zorê didin eşîra mila tên serî kaniyê. Ceylan Pinarê. Li Ceylan Pinarê tên serî kaniyê li vê derê bîr hene li wan bîrana dewerê xwe av didin. Heta şax bi şax in vana ku di kuda dest pê bike dibê eşîra Gêsan hat li hev di rûnişt begê wan rûnişt Eferê Gêsî bavê Eferê Gêsî li wê derê rûnişt û rûniştibû ode vekiribû care dî ku jina êrişî devê konê wî kirin. Û kirin tilîlî û zilxit û xwe serqot kirin. Porê xwe rûçikandin, xwe li erdê xistin û şîn hilgirtin. Cimat şaş ma, mat ma, ew çi îş bû, çi qewimû, jini kurkê me, bûkê me her tişt terikandin weha li çadira al çadira reîs girtin û hatin binpê kirin. Yî dayika mezin di ya ereba. Dibê ku tu reîsî reîsiya xwe binimîne. Ku tu ne reîsî jî were va alkona li vir hilke vira biterikîne. Em mirin, em perîşan bûn, em betal bûn, ew çi îş e, av li me ra nema. Av li me ra nema ku em bi zarokê xwe din. Av li me ra nema ku em li begê xwe ra şîveke çêkin. Giştik şêli bû, em gudar kin heta sibe ancax av di binê bîrê de dan ne, hinek lê zêde bibe ku em kanibin çend dewl av bikişînin. Lê ê çir bibe, dibê hûn in ku em kaniya li hev ku bîra li hev par vakin, Hineka boy xwarin vexwarinê hilînin ya dinê jî bi dewar bikin. Li ser vê êriş dikin dibên çi ê çi bibe kesên milan tên êrişî jinê ereba dikin wana ser bîran derdêxin. Dibên bîr êdî êrdima me de ne. Vana bîrê me ne. Bê xebera me ne derfet e ne lazim e ku ûn werin avê bîrê me bikişînin ku keriyê me tî bimînin. Êrdima we li jêr e, hûn ê dakevin jêr herin li wê dere dewarî xwe av din xizm yanî hewcedariya avê li wir temîn bikin. Lê ku li ber me ma dîsa hûn ê kanibin. Lê ewil. Heqê me ye em ê siftê dewarî xwe av din ku çi li we re ma. Belê. Ser vê de li aha diqewime û jin bi ereb bi vî babetî êrişî konê reîsê ereba dike û xeberdar dikin. Bira êrîş bira êrîş nekin û na? Bira nekin. Bira nekin. Belê. Piştê ku êrîş kirin her wiha bûyer jî diqewimin ku ew mesela Derwêşê Evdê û Edûlê jî ji wir dest pê dike. Bila temaşevan li bendê bin. Me behsa em taybetî behsa destanên kurdî dikin. Bi taybetî ku van destanan de çi qewimiye, Derwêşê Evdê me nîvco hişt. Em ê bînvedanekê bidin. Navdarên me Yunus Emre amade ye. Yunus Emre jiyana wî ku hûn zanin ku ew jî wek tesewuf di nav tesewufê de gelekî nas e, navdar e. Bêka Yunus Emre em wî nas bikin. Piştî wî jî em ê dîsa werin mesela Derwêşê Evdê. Piştê ku konê wan êrîş kirin yên ereba çi qewimî em ê li gel vê din em ê bersivên we jî her wiha bibersivînin. Yunus Emre Li axa Anatolyayê dengekî sade, pak e û her wisa jî dengekî gelek xurt e. Însanekî bi sedsalan e reng daye dinya dilên însanan û mutesewwifekî ku bi îlahiyên xwe ve derwêş xistiye cezbeyan. Yunus lehengekî ku Derwêş Yunus xar û rast nebêje vê peyvê, Molla Qasimek wê were te bikişîne lêpirsînê, gotiye rastiyên xwe bê tirs aniye ziman. Rêvîtiya xwe ya ber bi Xwedê bi eşq û rastiyan ve domandiye. Yunus Emre wek muridekî jiyaye û wek muridekî jî miriye. Lê belê gelek mutezafif, zanyar, hunermend û helbestvan hatine jibîrkirin, lê ew hê jî di dil û zimanê însanan de jiyana xwe didomîne. Hê jî wek sirrek ye ku Yunus Emre li ji dayik bûye û ji ku hatiye. Wisa ku dîroknas di derheqê roja dayikbûna wî de nikarin tarixekî bidin. Li gorî dîtinekê 1238, li gorî dîtinekî jî di 1240 de hatiye dinê. Lê tiştekî ku tê zanîn heye ku ew jî jiyana ku ew kiriye Yunus li dergeha Taptuk Emre dest pê kiriye. Li gorî ku tê gotin, Yunus bi cotkariya li gundekî nêzî dergeha Hacı Bektaşî Velî debara xwe kiriye. Salekî zîwayiyeke mezin bûye. Xwestiye ku here deriyê Hacı Bektaşî Velî ku alîkariya hemû kesî dike û pir comerd e xwarinê bixwaze. Lê belê nabe ku mirov dest sala here pêşberî zilamekî wisa mezin gotiye û ji daran hinek sêvên biyanî kom kiriye. Dema ku derdikeve pêşberî pîrê mezin, sêvên ku kom kiriye dide wî û ji bo xwe û malbata xwe hinek genim tika dike. Hacı Bektaşê Velî ew sê rojan li dergahê kiriye mêwan û pesnê wî daye. Gava ku Yunus daxwaza xwe ya vegerê tîne ziman, pîr bi derwêşê xwe dide pirsîn. Genim dixwaze an jî hîmmetê? Yunus bi israr genim xwestiye. Vêca Hacı Bektaş gotiye, Heke bixwaze qasî hejmara wan sêvan ez hîmmetê bidimê. Yunus car din genim xwestiye. Hacî Bektaşê Velî cara sêyemîn heke bixwaze qasî hejmara dendikên sêvan ez hîmmetê bidimê, gotiye. Lê basîret carekî hatiye girêdan. Tiştekî ku bê kirin nemaye. Yunus wisa gotiye, Ez ê çi bikim hîmmetê, ji min re genim lazim e. Derwêşan genimê wî dane û ew bi rê kirine. Lê belê di rê de hişê Yunus tê serî poşman dibe û paş de vedigere û qusûra xwe dibêje. Daxwaza xwe ya hîmmetê ji wan re gotiye. Lê belê vê carê jî Hacî Bektaşî Velî me kilît da Taptuk Emreyê, heke dixwaze bila here cem wî, dibêje û vê bersivê ji wî re dişîne. Li ser vê bersivê Yunus diçe dergeha Taptuk Emre û bi vî awayî perwerdeya ku wê bi salan bidome dest pê dike. Dîroknas didin zanîn ku Taptuk Emre yek ji dostên Xwedê ye ku bi eslê xwe ji Xorasanê ye. Ji ber zordestiya Cengiz Han li Anatolyayê bi cîh bûye. Taptuk Emre li gundekî rex çemê Sakaryayê jiyaye. Xelîfeyê Hacî Bektaşê Velî ye û bîranînekî balkêş ya wê murşîd û xelîfeyî heye. Em ê berdewam bikin, temaşevanê ja me destana Derwêşê Evdê Mahanî heta qonaxekî Mamoste Uluçay, Ömer Uluçay li gel min e ku ew bi xwe li ser destanên Kurdî gelekî xebat kiriye. Her wiha deh pirtûkên wî ser destanên Kurdî hene, yek Derwêşê Evdê yek jî Siyabendê Silîvî ya Siyabendê û Xecê. Ez bawer im deh hebin wisa mamoste. Di di nav veterê de her wiha em axifîn ku ew bi xwe destaneka dijî amade dike. Belê. Destana ya Destana ya tixum te got. Destana Yusufê Şer nav lê hildane Yusufê lê Şer. lê ew gorî dengbêj gotiye bi na kevirê tixum bi xwin e. Yanî kevirî hudûd bi xwin e. Belê. Ancax xwin kevirî hudûd li cih radike û datîne. Belê. Kevirî hudûd timî belê ye. Berê ku hudûd datanîn li wê wê derê kom agir dadidan ew kevirana dişewitandin. Bona ku belê bibe di kevin de. Berê di dema Babîliyan, Asûriyan, Rûmiyan de di hudûdî dewletan de heykel peykerê qiralî xwe çêdikirin û li ser wê bi bi mixnifîsê dinifîsiyan û digotin va dera welatê filan kesî ye, filan filan qanûn, urf û edata me filan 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 e. Nav li wî kevirî hildidan digotin Qudur. Nav ew bû. Navê kevirê hudûd. Hudûd e, ji wir tê. Xisûsî yekî wir gibî senetkerane, yekî çekirî ye, peyker e, li ser hatiye nifîsînê. Yanî Qral Gudea nimûneyê van hene di dîrokê de. Li di kurdewariyê de, di hudûdî taximan de, di sînor de yanî kevirî sînor Kevirî sînor boy ku beli be î şewitiye. Kevirî argund timî belê ye. Belê. Kevirî argund sê kevira kuçika datînin û biroşê didin ser. Ew kevira şewitiye ku ew kevira niva hindirê wî, cewherê wî şewitiye. Ew î belê ye. Belê. Merî dengbêj jî î şewitiye. Ew jî kevirê kevirê ocêx e. Cihê agir e û kevirê sînor e. Timî belî ye berçav e. Belê. Belê ev destanek. Destaneka bi vî rengî ye. Bi vî rengî ye. Ew jî xebate te. Xweş e yanî. Li pêşeroja wê derkeve înşallah mamoste min wisa. Înşallah. Xebateka bi vî rengî heye. Me behsa Derwêşê Evdê kir ca mesajê hatine. Belê. Divê ez van mesajê hinek bixwînim hêjayê min. Kêfa te baş e. Mamoste Ebdullah Celan ku ew helbestvaneke, nivîskareke ew jî ji Qurtelan, ji Misircî ye, Sêrtê. Maşallah. Gotiye bernama te îro mêvanê te nivîskarê rêzdar birêz. Ömer Uluçay hatiye. Mijara we jî ya folklora kurdî ye gelekî xweş e, berfireh e. Mala wî ava. Bi zelalî ku vê ber vê mijarê we hildaye gelekî xweş bûye û silavê xwe ji te re dişîne. Berxwedar be. Ca hinek pirs hatine di Derwêşê Evdê de dibêje Edûlê çawa wek bêjin Derwêşê Evdê Edûlê çawa nas kiriye ku em hatibûn heta qonaxekî ereba Ew êrîş hatibû kirinê. Wisa lez û bez em bîn heta wê derê. Ewna eşîrên tev tev in û vana tev kerî dotine û tev li hev re di qoçbe qoçê de li hev re hevalî kirine û bav malbatê Emerê Şerqî û Evdê Şerqî û kurê wayî ki gihêştine giştik lehengên pêlewan in. Ewna di cimata Paşayê Milan de her tim rûniştine. Berê paşê de hev dinê dîtine û nas kirine. Di eşîra de li hev revîn nîne. Li him hevalî heye him başî heye. Û Dewrêşê Evdî bûye parastvanê Paşayê Milan. Û dema ku tê dibê ereba êrişî ser herema me kiriye li vê derê, dibên min bîra goştê giha karxezalan kiriye em herin seydekê hilgirin werin û dibê em ê her duye tenê herin di ser wê de ew dere derin koma ereba êrişî ser van dikin û dibê were ku em li van re tu lecê nekin em li hespê xwe siyar bin û bibezînin heremê derbas kin, terk bikin. Ew dibê nabe, nabe paşayê min nabe. Ku dewrêşê Evdî hebe, eşîra Milan ku werin karxazalê me li ber çavê me bigirin berin, ew nabe. Ancax ku li me zêde be, xezal hudûdê me biterkîne here li wan re helal e. Were di hembêzê me de li ber çavê me xezalê me bigirin nabe. Serê min dere xezal nare. Ew bi vî babetî li hev re hevaliyê dikin. Yanî berê paşê de nav û nîşanê Dewrêşê Evdî, birayê wayî Saadûn û meriyê vanê din li kela Çingişê, Mingişê wana meriyê xwe hene. Ewna li hev re heval in. Zanin ku pêlewan in. Pêlewantî ne gulaşa ku tev derî ser hev e. Ew bi çek û sîleh û bi pûsat e. Ew di dest re êkî adil e. Yanî wekû mehkemê jî hukum dike ku nebe li axa û paşa û begê xwe re tîne, cimat li wî re qirarekê datîne. Yanî bi vî babetî rola wan di cimatê de heye. Edûlê tim dibîne û Edûl, pismamê Edûlê jî hene, meriyê Edûlê jî hene, serok eşîr jî hene, Çavê giyayî jî li keşka paşê ye. Keçikek xweş e, bedew e, rind e, dîndar e. Lê keçikek bi dil û can e, keçikek bi cesaret e û bi bi xwedî mêjû ye. Û dibê Edûl di vir de weka teşbîha welat tê nasîn, tê danasîn û tê nasîn. Yanî welat, welat edûl e, edûl welat e. Edûl namûs e. Ne namûsa milan tenê ye, namûsa hemû kurdan e. Saet xweş. Hêjayê min Derwêşê Evdê bi vî rengî bû ku te behsa pêlewaniyê kir yanî mêrxasiyê kir. Belê. Ku Siyabendê Xecê jî heye. Divê em behs bikin. Îşte mêrxas e, mêrxasa ew e. Ew e. Ew e. Ya destanên kurdan şax bi şax in. Hevala hêja pir xweş mijara me bi nav kir. Va em li ser folklorê, di folklorê de edebiyata kurdî, di edebiyata kurdî de jî destanan em diaxifin. Belê. Yanî mijara me gul dizikî pel pelê de bi vî babetî ye. Hemû tişt di di folklorê de veşarî ye. Jiyan folklor e. Serseke folklor e. Zewac folklor e. Îbadet, dîn û îman folklor e. Kilam, govend, stran folklor e. Şîn, definkirin, zewac, dol û dawet, seyd û neçir folklor e. Saet xweş. Hemû folklor e. Ji xwe di hevoka her duka de jî xwe te me ji hev vediqetîne folklor ew her du jî dibin wek cenabê te jî behs kir yanî jiyan e. Behsa çandekî, dîrokeka ya heremekî ya qewmekî ya welatekî ya gelekî dike ya miletekî jî dike ku ev milet jî tiştê ku di heremekî de hatiye jiyanê hemî bilêv hatiye bilêvkirinê ku ca destanê me jî di nav wê folklorê de ne. Ez bi taybetî ji ber ku em dema xwe baş bikar bînin. Silivî. Siyabendê Silîvî te di pirtûka xwe de Siyabendê Silîvî nivîsand yanî Farqînî, Silîvan. Bi taybetî ku em dizanin ku Siyabendê Xecê ye. Yanî ji ber ku em destaneka ya eşqê ya qehremaniyê serfiraziyê ye em wisa bibin ku dawiyê de her wiha dîsa eşq dîsa nagihîjin hevdu dîsa ev e. Ev çima Te navê pirtûka xwe bi taybetî te Siyabendê Silîvî nivîsand. Sala berî vê li Enqerê ez li mamosteyê hêja Abdullah Varli min ziyaret kiribû. Teze çûye ser dilovaniya Xuda, Xwedê rehmet bike. Li ser Silîviyê me li hev re gotûbêj kiribû. Em li hev pirsiyabûn û axifîbûn. Li min re tiştekî gelekî balkêş got û keti bîna min jî ya rast ew du tişt in, yek silîvî ye, yek kolî ye. Kolî. Ez jî kolikî me. Welatê min re li Gextê re dibên kolik. Lê kol bizina kol. Yanî bê qoç. Yanî bê zalim. Yanî bê zulm. Yanî serbixwe. Hiro em dibin demokratîk toplum. Silivî. Lê dibê kesên ku li eşîran reviyan, ku li zulma axan û bega terk kirin û çûn, li Siliviya kom bûn. Di nav xwe de reîsek danîn. Li hev dişêwirîn. Gorî wê xwe îdare kirin. Ew Silivî ye. Îşte Siyabend jî ê ku li nav wan derketiye û ew Siyabendê Silivî ye. Saet xweş. Yanî di civakek wek hev de yek li van pêş ketiye. Çima girîng e Siyabend, Siyabend û Xecê? Siyabend destanên Memê Alan him bi eşq û muhbet e, him bi sofîtî tê gotin. Zembilfiroş bi sofîtî tê gotin. Dews ya Dewrêşê Evdî bi qehremanî tê gotin û Silîvî ew jî bi babetekî ladînî tê gotin. Silîvî çi dixwaze? Silîvî li xwe mikur tê destpêka Silîvî ew e. Li xwe mikur tê yahu dibê ey felek lê felekê lo lê lo felekê te dêya min kuşt dibe lê te pê ra bavê min jî kuşt ew jî dibe te ez kirim ber destê ap û amojna Ew jî dibe. Lê te ez bi salê hûrik te ez kirim naxirvan gulikê gund naxirvanê gund. Law ew jî dibe. Lê te ez gurri keçel kirim. Ha ew jî dibe. Lê vulm û zulm û zordariya ku li ser min peyda dibe ew çê ye? Te ez ha kirim. Lê te hinek weko min te di nav heyînê de di nav Zengîniyê de têr û zêde bi bext û bi meqam kirin. Te çima li me ha kir, tu çima li min kir hatî, ma min bi te çi kir? Ez gedak im, birayê min ye, em feqîr ketin, em ha bûn. Lê çi be, bira wir ehd be ku ez werim ser hesta henavê xwe, ez ê vî heqî xwe li çavê te re bikişînim. Di vir de Siyabend li ser qedera xwe diaxife. Ew dibê li qeda hevalê wî cengê ye, hevalê wî jiyanê ye. Tu li min re konê felekê belik ez ê konê wî li ser vî erdî rakim. Bira va zulm û zexma bi destî felekê peyda nebe, çê nebe. Bira xelk rehetîkê bibîne, gune ye. Belê. Bi vî babetî dikeve keleşiyê dike. Keleşiyê dike rê li kawranan dibire, kera kela leterê li mal û mêl tiji dike. Dûr re bi xwe dihese, dibê law qeda bira ma em bi pêy malê dinyê ketine. Ne em li hember van derketine. Lê divê em çi tol bikin? Divê were em xebere bişîne ki kî muhtac e bira were têra wayî ku çi heye pê de kele vala bike ke em vî welatî terk bikin. Em nehatine ke mêl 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 warî dinyê di ser hev de zêde bikin. Em bi pê konê felekê ketine ku pergala wî ez ê tîra xwe lêxim xirab bikim. Serkî nuv da wê bi gerxim ser rastiya wekheviya beşeriyetê însaniyetê. Belê. Hêjayê min niha dema me hindik dibîne em werin hîdî de em werin dawiya Siyabendê Silîvî ku em wisa îdî bilêv bikin. Di dawiyê de çi dibe? Di dawiyê de dibê qeda çare lê nabîne, dibê darê durbînê bide qûna çavê rastê li min re belî bike ka konê felekê li ku derê venaye, li ku derê vegirtiye kem bavin ser konê felekê. Dibê dibe hela a li jêr hindik dibê bihar e, hawirdor şîn bûye, dengê têr û tilûran tê ye. Qeda dibê ku li jêr dûmanek tenik dirêj bilind dibîye. Em ê xwe herin ser vî Konî, konê feleke ew der e. Têne wê derê ku va konekî mezinî vegirtiye û ku di zûk da bi xalîçan ew hat xemiliye. Divî keçikek bedew di hundir de dertê, wana pêşxwazî dike, Fermi bûyrin peyano birano hûn xêr hatin, selamet hatin. Lê ez we pêşxwazî dikim e birayê min ne li vir in, qusûriyê nenirin, werin. Dizgînê serê hespê wan digre, malxwe tim vir dike. Belê. Digre. Ca ku keçik serê hespê bigre weko weko mêla xwe nîşan dide. Lê ku mecbûr bimîne kesik li mal tine mal xwe ez im dibê mazûban ez im mecbûr im yanî ez ê serê hespê we bigrim peya bin werin hundir. Belê. Li wir dibîne Siyabend di wir de wek beq brûskekê dikeve hundir, heşê Siyabend li sêri derin dibê ya va keçika bi mêr e bi aziv e. Qeda hele vê û molmêra to hîn em teze ketînê hundir hele yaş e. Ez namûsê xelkê tiştekê wiha li me tune em ê han nekin, han nabe. Kî ye çi ye wele dibê em tiştekî nakin lê lê yanî zû tu li vê li min re hîn bike. Divê de ez ê çito hîn bikim em nas nakine hele bira keçik were belkim tiştekî bi ber me de avkê li me re bîne tiştekî bê em ê li hev bipirsin. Netîce qeda î fênbaz e. Yanî oyînan dizikî oyînda çêdike lîstika çêdike dibê tu hîne cixarakê vê vêxe qelûna xwe derxe tu tijike ku ez arekî lê bixwazim ke ez hatim ca tu jî Qelûna xwe li serî min xe yawaş. Bira her kî xwîn biwe zirar nake ke ez herim hêla male ka çi heye çi tine ye. Bi vî avayî bi fenekê tîne qelûnê tep lê dexe le dê malmêra to min lê xim bira hindik be te xof li min qelaştê çi to bibe. Xwîçê vayî heşî vî nê li sêrine tu çi ew jî hêvîr distiriye ku li me re nanikî bike. Belê. Divê wela ez tenê me ez xecem xeca mamiya me. Birê min çûne keleşiyê, îşte pismamê me heye bi destî zorê dike min li xwe car din parke bi jina çenda bim. Dibê ez jî bi vê razî nebîm, dibê me em me li hev nekir, me bar kir em vê derê. Hala dibê virin dibê birê tê li kune dibê ewna çûne li filan derê koraniyê guhdar dikine dikin bajar rê bigirin. Belê. Ev digihîjine hev du dawiyê de mamoste? Yanî gihîştina wan ez bawer im ser mezel gorê de digihîjine hev du. Gihîştina xwe hev din dibînin, giştî dibe û berê de di keleşiyê de dema ku li ser çiyayê Sipanê Xelatê digere û keleşê keleşê ku meriya dişêlînin taze dikin, mal milkî wan li dest digirin, rê li cîkî derbendek çetin de rê li kawrên girtine û Siyabend di wir de diqîre. Vî kawranê ku talanbûyî li dest van ewana kelaşanan digire li xwedî bazirgan vedigerîne. Bazirgan dibê qantirekê didiya li xwe re bere bira bi xizmetê mesrefê te be, dibê na tiştek ne lazim e însanetî baş e bes e. Ser vê de dibê ez li Edil cewazê me. Ez bazirgan im, dema ku tu zewicî were re li bûsata te li ser min e. Li te re diyarî bikim, hediye ye. Bi vî babetî ew xwecê dibîne û di vir de çend şaxa bi çi babetî hev didibînin, şax bi şax belê dibe. Netîce ku dere rela wê bike û pismamê wê êrişî ser konê wan dikin, cihê wan beli dikin. Dibê yekî dewrêş hatiye li erban. Dema me gelek hindik maye ji ber ku em bi dawî bikin ew kê yanî meselê digihîjin hev du nagihîjin ez wê meraq dikim. Gihîştina hev du Xece digre li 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 Qeterê siyara radike datîne terkiya debilqiran û di çiyayê Siphanê de digre û dajo li xar re tîne. Tîne lê lê li hev re nabin yek. Nabin yek. Netîce gotina te kew bira wir bû. Belê mala te ava mamoste. Tev dibin digihêne hev tev derin wê derê ser wê de îşte qeda dibê ez bestiyam Siyabend. Belê Siyabend. Dibê ele tu çûnga xwe dîneke carê serî xwe bi ser dim wê çaxê re îşte kerî gakê vî derbas dibe. Ek li te vana ya derbas dike xwe digihîne ya me. Belê. Di wir de stêrkan dibarîne û Siyabend hişyar dibe û dibê ez peyayê ku tu min qiyasî gakê vîya bikî ez ê vî bikujim û derre gakê vî dikuje dike şerjêke gakê vî li dewsa mirinê paşê ku divê niva can dide ninga davê. Belê. Û wê çawe divê ningê xwe li ningê Siyabend dikeve û di tat wer dibe li ser dara benîştokê va ser dibe tê de dimîne. Di vir de divê kê dîye kê bîstîye ku nêçirvan ku nêçirê nêçirvan kuştîye. Allah Allah. Wisa jî dawî dibe. A bi vî avayî dawî dibe. Mamosteyê min mala te ava, Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmasiya te nede. Estağfurullah. Ser çav. Te zehmet kişand ji Edenê, ji Çukurovayê te hatî vê derê. Mala te ava, Xwedê ji te razî be. Xebatê te jî gelekî zêrîn in. Ku destaneke me mabû, dem ji we re nema. Ku straneke jî heye. Zembil firo zembîlan tîne. Delalo zembîlan tîne, nanê zarokan derxîne, lo lawo ez birîndar im. Destaneka vî rengê jî heye Zembilfiroş, ew jî li Farqînê derbas dibe, ew jî destaneka ya eşq û evînê ye. Dawiyê de ew jî nagihîjin hevdu, dîsa ev jî destaneka. Îtiqat û sedaqat e ew a. Saet xweş. Destaneka bi vî rengê ye. Hevalê me em him nivîsîne him gotine wan silav dikim. Yek Aram Gernas e yek jî Hecî Şerîf e li Ferqînê. Wekî din jî pir geleka gotin dibêjin. Mal mala wan ava. Mamosteyê min dîsa dubare mala te ava ji bo ku tu hatî ser çavê min ser serê min re hatî îro bi taybetî bernameka gelekî me hez jê kir mala te ava. Mala te ava çavê te re dimîsim te re serkeftinê dixwazim. Kultura kurdî gelek dewlemend e. Û bê min jî hevalê ku dibên, diaxifin, dinifisin jî hene. Ez wana jî him pîroz dikim û silav û rêzê min li xwe li wan re dişînim. Û folklora kurdî gelek dewlemend e. Ew hembêzek gelek fire ye, gelek dem û dewran di hundirê wê de heye. Bikin bilezînin ku hîn van nifşê ku tê kevn hene, bira ew folklora me Ew xezîna me wenda nebe. Saeta te xweş, mala te ava. Belê temaşevanên hêja, îro bi taybetî mijara me li ser destanên kurdî bû. Sibê yanê roja yekşemê dîsa di heman saeta xwe de em ê li vê derê bin. Mijara me bi taybetî hêjayeke nivîskareke ye ku ew bi navê Mehmet Mîhrî Hîlaf tê nasîn. Berhemeka wî ya gelekî Muqademetül Îrfan heye, ferhengeka kurdî nivîsandiye. Di dema Osmaniyan de temaşevanê ja sibê mêvanê min û mijara min jî heman ew ê Mihemed Nêhîrî Hîlaf be Seîd Zeroja ê ve mêvanê min. Sibê saet nihan de ez ê dîsa li gel vê derê bim. Heta wê hingê bibînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.